Ji Diktor Ferîd Se'dûn akademîsyen û çavdêr ji Qamişloyê dipirsim. Diktor Ferîd tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Em ji wê dest pê bikin, girankirina bihayê nan û rewşa aboriya Rojavayê Kurdistanê gelek ji hev dûr e. Boçî Rêveberiya Xweser li gorî mûçe û berîka xelkî tevgera bazar rêk naxe? Êvar baş, hetanî roja îro ew îstratîjiya aborî ji Rêveberiya Xweser re nehatî danîn. Hetanî anaka ne zelal bûye û ne ew pîlanên ê aborî gi ji wan tê xwestin gi karibin bişopînin, deynin û li ser cîbicî bikin, ev aboriya di hundirê Rojavayê Kurdistanê de hetanî vê dema hanê ewana xweşik li ser nexebitîne. Ji ber wilo jî dema ku gi stratejiyeke tune be ji bo aboriya Rojavayê Kurdistanê bi rê ve here, bi rêk û pêk û durist û rast be, Ev yan jî wê têkeve aloziyekê, wê têkeve astengiyekê de. Hetanî anaka ew kesê ku wilo li ser bixebitêne, ew komîta aborî û ew komîta diravî ku li ser bixebite bi şêweyekî em bêjin yanî durist hetanaka nehatiye xuyanîkirinê. Ji ber wê jî tu dinare ev biryarê derdikevin, biryar in belovajê hev in. Biryareke wê derkeve bi buhakirina nan. Hemberî wêna dema ku dewletê tişteke nirxê tiştekî bilind dikir, li gor wêna jî mûçeyên xelkê bilind dikirin ji bo ku ferqeke mezin û fireh nekeve navbera mûçeyên xelkê meaşê wana û bihabûna bihabûna çi be yanî çi tiştê di hemberê pêwîstiyê jiyanê de hebin jî ê milet re ew ferqa fireh nekeve navbera wana de. Heta roja îro rêveberî vêna nade ber çavê xwe. Ev cara sisiyayê gi. Boçî nagire ber destê xwe mesela xelk ber destê wan derket. Êdî xelk nikare nanekî bo zarokên xwe bikire. Her tişt biha bûye. Derman kêm in. Xelk nikare cilan bistîne. Tiştê xarinê zorbeya wan li Başûrê Kurdistanê derbas dibe bi dolar e li Rojavayê Kurdistanê. Boçî stratejiyeke aborî li gorî berîka xelkî nayête cêbecêkirin. Li ser wî rêveberiyê desthilateke dî heye, rêkê naden heta navçe vala bibîtin. Li gor nerînên rêveberiyê yanî komîta aborî a di rêveberiyê de wana dibêjin yanî weke ew mîzaniya ku ji wana tê xwestin nikarin deynin ji ber ew nizanin ji Derên diravî ji rêveberiyê ve hetanî anaka nadomînin. Yanî ew dibêjin yanî me xwe spartiye kirîn û firotina betrolê bi, gazê bi, perên diravên gi ji dergehên navbera me û Kurdistanê tên ya ê ji aliyê bazirganî ve tên ya ê ji yanî derîbê gi datînin ser bazirgana û ser dikan û deverên gi bazirganî tê de bi. Eno jê derên wana yê diravî eviya yê. Tiştekî yanî dibêje. Baş e ema ema ev rastiye jî heye Diktor Ferîd. Dibêjin xêr û bereket û menfeeta petrola Rojavayê Kurdistanê digel samanên diyên xozayî bo xelkê Rojavayê Kurdistanê nîne. Diçe derve. Ev e rast e? Yanî hetanî anaka Ev dokument tune yanî ti delîleke tune yê ge em bêjin yanî perê di hundirê Rojavayê Kurdistanê derdikevin derve û dirin ji kesin dir re. Ev ya jî wextê gava ge mere vêna bêje gereke delîleke di destê mere de hebe. Lê wextê ge we bixwazin yanî ti bi rastî li ser rawiste û şîrove bike em dizanin yanî zêdî Yanî zêdî ribekê ji aboriya Sûriyê ketiye bin kontrola rêveberiya xweser de nemaze tiştêkî girêdayî bin bi betrolê û bi gazê û bi bazirganî û bi av û bi çandiniyê ve. Ev ya giş di bin kontrola rêveberiya xweser ve ye. Gereke devereke gelekî zengîn ba, gereke devereke nirxên hemî samanan tê de nizimtir ba ji ê dewletê, gerek alîkarî bêhtir bi milet re biba. Lê mixabin hetanî anaka ew tiştaya nayê cîbicîkirin û hetanî anaka dibêjin em di rewşeke awarte de ne û em hemberî şerekî mezin ji aliyê terora ve, ji aliyên Tirkiyê ve, ji aliyên milîsên bi ser dewletên herêmî ve em di şerê wana de ne û wana jî nahêlin ke aboriya me têkeve aramiyeke de ke pêşkeve. Gava hemî dinya Gava hemî dinya, gava dewrûber li dijî te be, tu bi xwe nav xwe jî da bê plan û bê stratîciyet û bê hevkariya xelkê xwe bî, wê çaxê çi çêdibe? Yanî milet gihayê astake nema nema wek em bêjin yanî bû tiştekî li ciya mîna nema tiştekî balkêşek bêje em vênan qebûl nakin ya em ne razî ne ji vê siyaseta hanê milet ev tişta piştguh kiriye. Yanî bi rastî tu di kolana re dimeşe milet nema guh dide biryarên rêveberiyê û rêveberî çi dike û çi nake yanî piştguh kiriye dibêje em ne tevlî vê siyaseta hanê ne. Û çi jî dibe bereqe bibe. Milet geyê astakê ji nerazîbûnê yanî wê demek ke bê ev miletê hanê nema her tiştî qebûl dike. Ana ke erê piştguh kiriye wê lê rojekê ji rojan bê wê qîrîn kijî ji ber wê têkev astakê dige nema karibe qûtên zarokê xwe misoger bike, nema karibe jiyana zarokê xwe berdewam bike. Wî çaxî jî bi rastî wê milet ca wê a xwe bêje wê nerîna xwe bêje wê îrada xwe bide. Xuyanî kirin. Xuyayê rêveberî yanî gelekî guh nade û bi giringî li vê mijara hanê namezîne. Baş e.